Berê temaşevanên hêja Salih Süleymanî wê Rojava paytext bi mere pave bikim wê Serokwezîr Erdoğan me got ji Kosovayê jî vegeriya li ser daxuyaniyên Serokwezîr Erdoğan jî gelo wekî din li ser kîjan mijaran sekînî. Salih rojbaş. Rojbaş Melahat Uluç. Berê Salih cotme heye em dîsa bi rûdan û geşedanên dawî li hemberî wanî. Berê Salih di Rojava paytextê gelo îro çi heyên haşiyem te gudarî dikin. Erê Melahat Uluç îro canım cumatê gotin lêbelê dîsa Rojava Enqerê têr û tijiye. Ez dixwazim bi serî da Rojava Serokkomar Abdullah Gül ve dest pê bikim. Abdullah Gül ji ber ku dawiya hefteyê jî tê li welatê xwe Kayseriyê ye. Li wê derê wê walîtiya Kayserî ziyaret bike. Piştî walîtiyê ziyareta walîtiyê ji derbasî nimêja xwe înê be li wê derê mizgevtê be. Piştî wê jî wê derbasî zanîngeha Abdullah Gül be li wê derê salvekirina akademik a zanîngeha bina ve Abdullah Gül bibe. Serokkomar Abdullah Gül ber ve êvarê jî li Kayseriyê ye konsera orkestra senfonî a Serokkomariyê guhdar bike. Wezîrên Wejenê Taner Yıldız jî ji xwe ji Kayseriyê ye. Ew jî bi hevalkariya Serokkomar Abdullah Gül bike. Em niha jî Rojava Serokê Meclisê Cemil Çiçek binerin. Cemil Çiçek li Enqereyê se mêvanî wî giring hene ye herî giring jî Wezîrên Karê Derbayê Iraqê Hoşyar Zebarî ya Hoşyar Zebarî ji ev du roja li Enqereyê û gelek hevdîtinên wî giring hebûn ji xwe Serokwezîr Recep Tayyip Erdoğan û Wezîrên Karên Derve Ahmet Davutoğlu ve jê bahev ji xwe wê derê tundî ji dewam dike min hawan geşedanan ji were parve bikin. Piştî Hoşyar Zebarî Serokê Meclisê Cemil Çiçek ve Balyozê Moğolistanê û Avusturyayê kabul bike. Em niha jî Serokwezîr Recep Tayyip Erdoğan binin. Recep Tayyip Erdoğan donapêr ji Kosovayê vegeriya duh ve ji li Enqereyê ve îro civîna serokbajaran a partiya xwe a berfirekirî bike li Enqerê navenda partiya xwe. Piştî wî jî ew jî Hoşyar Zebarî biezmîne lê mêvanî wî herî giring esas ye îro yek Serokwezîr Recep Tayyip Erdoğan Serokê Hudaparê Zekeriya Yapıcıoğlu ye. Cara evvel Serokê Hudaparê û heyeta wî ve Serokwezîr Recep Tayyip Erdoğan ziyaret bikin. Ji xwe çi encamê derkevin piştî daxuyanê wan em mîhîm bibin. Hoşyar Zebarî me goyê bibe mêvanê Serokwezîr Recep Tayyip Erdoğan lê piştî wî ye Wezîrên Karê Derve Ahmet Davutoğlu ji bibîne. Piştî dîtina Ahmet Davutoğlu her du Wezîrên Karên Derve wê daxuyaniyekê bidin çapemeniyê. Xeynî vîya dîsa da mêvanên Ahmet Davutoğlu'ne ji xwe Ahmet Davutoğlu ji vegerî welêt. Nûnerê Sûriyeyê Liga Eraban El Ahtar El İbrahimî wê bibe mêvanê Abdullah Ahmet Davutoğlu û derbarên mijarên dawî û rojilata navîn ê axaftina bikin û bi hev re rûnin. Em niha jî Serokê Giştî CHP Kemal Kılıçdaroğlu binerin. Kemal Kılıçdaroğlu duh çubuğu İzmir'e hêj li were û Kemal Kılıçdaroğlu şaredarê İzmir'ê Aziz Kocaoğlu rahatı bu bahev û tê bayîn ku tê texmîn kirin ku derbarê hilbijartinên pêşiya me axivî bûn. Heta di medyayê de ji ev jî girt got dibêjin şaredarê İzmir'ê Aziz Kocaoğlu ji bo hilbijartinê navçe û bajarokên İzmir'ê lîsteyek daye Aziz Kocaoğlu Kemal Kılıçdaroğlu. Xeynî wîya jî hin karsazên giring ê mezin ê İzmirê jî ava ek fermî bûn endamên CHP. Esas mijara CHP herî giring ê Kılıçdaroğlu jî wê Kılıçdaroğlu rojê pêşema biçe Washingtonê biçe Amerîkayê wekî tê zanîn du roj berî wê niha ava yekî sürpriz balyozê Amerîkayê Francis Richardson û Serokê Giştî CHP Kemal Kılıçdaroğlu hatin bahev û axivîn piştî wê ji biryara çûyîna Amerîkayê hat dayîn. Navaroka axaftina wan da çi hebû hêjî sürpriz e. Em niha jî BDP binirin. BDP Hevserokê BDP Selahattin Demirtaş du beşlerî bernameyeka kanaleka taybet bû û derbarê mijarên dawî û geşedanan axivî û peyamên giring dan. Selahattin Demirtaş derbarê pêvajoyê û çûyîn hatinê de jî got em gavên zêde û mezin ji hikûmetê hêvî nakin. Xeynî wîya jî got bila Serokwezîr Recep Tayyip Erdoğan jî biçe İmraliyê û Öcalan re hevdîtinan bike ji xwe ev mijarek giring e. Ser wê jî got piştî van hevdîtinan pêva
قندیل جبری تندتره و هشکتره از چند تشت دیش دخوازم پارو بکم ایرو دانزدمین دادگاه جزای گران آنکاره و مطالعه درباره کنان اوران وش تحسین شاهین کایا بده جبو دربه لشکری دانزده ایلانی اما سرنامه که گرینگه جهانش دو خبر از پارو بکم دو سرنامه گرینگ ل عراق تندی دوام دکه ما گفت خوشر زبرش دو ولوی داری هفتیتونم پکتینه ایرو پشت نمیجا اینه ل چند باجارن عراقی خب پیشاندان و چالکی بین لدرخستن دیجی حکومتی اکی جان باجارن زبان پارو بکم بغداد و انبار دیال صلاح الدین و کرکوک به خبره که داوی و بچوک ایرو ل چکیستانی کمارا چکان هل بجارتن هنه جی پایتختان کاریتش تجربه تا پارو بکم اون ملحات ولوچ بری سالی سلیمانیم گرکی سپاس دکن تماشاوانین هیجان هاجی انبری خوابیدن هورگریه نوچیان